Têkoşîn û berxwedana gelê netewên bindest bi qasî dîrokê kevn e û di vê dîrokê de dema ku mere behsa vê têkoşînê dike, yek ji navên herî zêde derdikeve pêş jî Frantz Fanon e. Fanon herî dawî jî bi pirtûka xwe yê Cihêliyên Cîhanê kete rojeva Kurd û Kurdistanê. Weke projeyeke Zaningeha Rojava pirtûka wî ya herî navdar Cihêliyên Cîhanê bi navê Cihêliyên Cîhanê li Kurdî hate wergerandin. Niha me bi wergêrê yek ji wergêrê pirtûkê Îbrahîm Seydo Aydogan re hevpeyvînek kir. Em binerin bê ka Îbrahîm Seydo Aydogan derbarê Frantz Fanon, felsefeya wî, fikrê wî û girîngiya vê pirtûkê li Kurdî wergerandinê de çi gotiye. Mamoste cardin mesela hewcedariya wergera Fanon ji ku derket? Dikarî hinek behsa taybetmendiya wî û berhema wî bikî? Niha Frantz Fanon heger mirov wî di nava dîrokê de bi cî bike, mirov dikare wî weke berdewamiya Emê Sezer jî bihesibîne. Em dibînin axaftina ya ji gotara li ser dagîrkeriyê, mirov dibîne bê Emê Sezer çawa hewl dide kesayetiya kesê dagîrker û bêrehmiya wî ya li hember bindestan çawa destnîşan dike. Mesela peyveke wî ya navdar heye dibêje, Hûn ji me re dibêjin ku we dibistan ji me re anîn, we nexweşxane anîn, we kerebe û elektrîk anîn. Lê em ji we re behs dikin bê we çawa zikê jinên bi hemle qelaştiye. Fanon weke dewama wî ye. Girîngiya Fanon ew e ku ji ber ku psîkiyatr bû, li Aljeyê li Cezayirê xebitî bû, ew bi xwe jî bi eslê xwe jî çermereş e, ji ber wê ye ku ew trawmayên di nava kesayetiya kesên bindest de çawa çi encaman pêk tînin, Fanon di cih de ew dîtibû, ji nêzîk ve nexweşê xwe nirxandibûn. Ji bo girîngiya vê wergerê jî mirov dikare wiha bibêje, Fanon yekem kes e ku şîdeta bindestan meşrû dike. Fanon dibêje ku ji ber bindestiyê di nava masûlkên bindestan de şîdetek diguncive. Ew şîdet divê di derekê de biteqe. Ji ber wê ye ku ew hovîtiya bindestan ya ku gava tên nava hemtayên xwe yanî kesên din yê bindest nava civata xwe ya bindest, Bi li hember hevdu bi şîddet tevdigerin, digel ku li hember serdestan serê wan ber wan de ye, feqîrak in, mezlûm in, mexdûr in. Lê gava tên nav ê xwe, di nav ê xwe de wê şîddeta xwe weke quretiyekê nîşan didin. Îja Fanon ew serhildana bindestan ya li hember dagirkeriyê weke kanalîzasyona vê şîddetê nîşan dide û vê şîddetê weke meşrû nîşan dide. Ew peyva wî ya navdar ku dibêje, Heta ku koloniyên dawîn jî hilneweşin, kolonîzasyon bi dawî nabe. Ji ber wê ye ku em fehm dikin ku Fanon rêya şîdetê datîne ber bindestan, ji ber wê ye ku ji bo Kurdan ev werger gelekî girîng bû. Çima? Ji ber ku şîdeta Kurdan weke terorîzmê tê binavkirin. Di vir de teorîzekirina wê û meşrûkirina wê ya psîkiyatrîk jî heye. Heta ku ew şîdeta nava masûlkê xwe, ew hêrsa xwe yanî jê re dibêje hêrs, heta ku ew hêrsa wî neteqe û em bêjin dagîrker têk neçin û sîstema wan hilneweşe jî mirov nikare behsa azadiyekê ji bo bindestan bike. Fanon behsa bindestekî wiha dike ku li hember wî gelek lîstik û feq û xefk hene. Çi ne ew? Yek, kesên nava civata bindest ku dibin hevkarên civata dagîrkeran. Kesên lîberal, kesên feodal, eşîr meşîr. Fanon bi awayekî gelekî zelal behsa van dike. Heta mesela yek jê. Nirxandinên wî yê ku gelekî kêfa min jê re hat, dibêje rewşenbîrê bindest yê ku di çerxa metropolan de yanî çerxa dagirkeran de perwerde bûye û gihîştiye, gava ku vedigere nava xwişk û birayên xwe, tu pê bûyî re çênabin ku ji xwişk û birayên xwe re bike. Çima? Ji ber ku ew êdî bi hişmendiyeke din, bi mantalîteyeke din difikire. Di vira de em dibînin bê Fanon çiqasî rastbîn û realîst li rewşa bindestan dinere. Di rewşa kurdan de em di dewreke wiha de ne ku dixwazin, Dagirkeriyê ya jî bindestiyê ji kurdan re weke qeder nîşan bidin. Yan ji kurdan re bêjin heyran tu çara we ya din tune ye. Ya baş ew e ku hûn jî vê rewşê qebûl bikin. Ji ber wê ye ku ew ê ne bi dilê serdestan be ku em Fanon bixwînin. Ji ber ku Fanon riya rast û rêbazeke serkeftinê, rêbazeke derketina ji vê rewşê nîşanê me dide. Fanon behs dike bê çawa di nava civaka bindest de hevkarên serdestan hene ku li konforeke jiyanî digerin. Rê li ber wan vedibe, deriyên mezin li ber wan vedibin, derfetên aborî, derfetên em bêjin statuyê li ber wan vedibin, ev kes hevkariya serdestan dikin. Bi taybetî jî li ser rewşenbîr û siyasetmedarên nava civata bindest behsên pir ecêb di nav de heye, nirxandinên pir balkêş di nav de heye. Ev projeya Zanîngeha Rojava ye, Zanîngeha Kobanê û Zanîngeha Rojava ye. Gotin em dixwazin referansên mezin yê sosyolojiyê, yê dîrokê, yê felsefê, yê zimannasiyê, yê wêjenasiyê em wergerînin kurdî. Me hewl da heta ji me hat em bi jêrenotan wan agahiyan jî bidin da ku xwendevanê ku. dê bi kurdî wê pirtûkê bixwîne bikare ji naveroka tekstê, naveroka deqê têbigihîje û wan referansên ku Fanon dide fam bike. Di wergera Fanon de me zehmetiyek dît. Me dît ku di merhaleya binavkirina hin rewşên bindestan de, bi taybetî di psîkiyatriyê de em ketin nava dudiliyê. Hingê me metodek, me rêbazek danî ber xwe, me got pêşî divê em Fanon fam bikin. Me got heger Fanon kurdek bûya, wî dê ev fikir bi çi awayî bigotaya. Carna me hevokek wî kir pênc hevok. Carna jî mînakên ku wî didan me adapteyê civaka kurdî kir. Elbet ne ku em bingehê mînakên wî referansên wî yên dîrokî û çandî biguherîn, lê me hewl da ku xwendevanê kurd jê têbigihêje. Ez ji we re 100% bêyî dudiliyê dikarim bêjim, heger Fanon kurd bûya, nikarîbû ji zimanekî ji vî zimanî zêdetir ya ji vî zimanî cudatir bikarbaniya. Yanî me hewl da fikra Fanon bi zimanê kurdî yê wiha bidin ku hem zimanekî kurdî yê malê be hem jî ne dûrî zimanê rewşenbîriyê be. Ji ber ku kurdiyê berê nîşanî me daye ku feraseta wî pir xurt e. Lê ya ku feraseta wî kêm e em in. Me ev kurdî di van qadan de bi kar neaniye, ev celebwerger jî nîşanî me dide bê zimanê me şiyana wî çendî xurt e. Û bi pirtûka Fanon jî kesê ku bixwînin dê bibînin, bi rastî dilê min rehet e, wijdanê min rehet e, ez wê baweriyê de me ku xebateke baş e ku em karin pê pesnê karê xwe bidim. Ez tev li wergera navê min sor e romana Orhan Pamuk bibûm û min bi xwe jî pirtûka Orhan Pamuk ya li ser hunerê romannivîsînê, romannivîsiyê saf û dilovan min wergerandibû kurdî û berê jî me gelek çîrok û metn û tekst wek çîrokên La Fontaine û filan bêvan me wergerandine kurdî û gelek maqaleyên li ser dîroka kurdan, li ser siyaseta kurdan yên Le Monde Diplomatique derdora bîsîh gotarên ku salên 50, 60 û hefteyê de li ser kurdan hatibû nivîsandin, me ew hemû wergerandibû kurdî weke arşîva bîra kurdan me çêkiribû û divê ev xebat li gorî min weke projeyekê bi pirtûkên Albert Memmi jî were temamkirin. Lê bêguman gelek tişt hene ku îro di kurdî de kêm in. Bi taybetî jî xebatên ku li ser civaka modern hatine çêkirin di dewra Ekola Frankfurtê de ji bo ku mirov girîfte û feqên ku modernîte datîne ber me baş fam bike pêwîst e ku em piçekî bêtir bala xwe bidin van xwendinan. Weke ku Birêz Ocalan jî weke modelek alternatîf datîne ber modernîteya kapîtalîst ew modernîteya demokratîk datîne ber me. Ji bo ku mirov wê modelê jî baştir fam bike, divê mirov bi rastî jî ruhê kapîtalîzmê û ruhê dagirkeriyê bi hev re binirxîne. Ji ber ku kapîtalîzma modern berdewamiyeke xwezayî ya dagirkeriya qirna navîn e. Lê şiklê xwe guhertiye, makyaja xwe guhertiye, îroj bi gelek kirasine nû, bi gelek makyajên nû dikare derkeve pêşiya bindestan, bi taybetî jî civakên mîna civaka kurdî. Ji ber wê ye ku niyeta me ew e, Heta ku em vê şiyana xwe di xizmeta hişyarkirina civaka xwe de, pêşxistina civaka xwe de bi kar bînin, elbet bivê nevê em ê hin referansên girîng yên felsefeya ewropî û siyaseta ewropî wergerînin kurdî û pêşkêşî civata xwe bikin da ku em xizmeta xwe jî pê temam bikin û dilê xwe jî pê rehet bikin.